Aramiya Egeyê li çiyayên Kurdistanê veşartiye. Min ev gotin di salên notî de li Washingtonê di saziyekî lêkolînê de bîstin. Axaftvan leşkerekî Emerîkî bû. Got min ev slogan li Atînayê li ser dîwarekî dîtiye. Ji ber ku Kurdistan doza min e, min ew nivîsî û got rojekî ew ê kêrî min were. Ew roj îro ye. Di navbera Kurdan û Yevnanan de Anatolya heye. Li ser wê axê Tirk dijîn. Demekê Yevnan di bin zordariya wan de bûn. Niha jî em kirine bin cenosîda çandî. Yevnanan şans hebû, bi alîkariya Brîtanya, Fransa û Rûsyayê xwe ji desthilatdariya Osmaniyan rizgar kirin. Lê şansek wiha neket para me. Dema Kurd di sala 84an de ji bo mafên xwe rabûn, ji Sûriyê û Yevnanistanê piştgirî dîtin. Ew difikirîn Tirkiyekî westiyayî hewes neke wan herduyan aciz bike. Ji derva rewş wisa xuya dikir. Li hundir meselekî din hebû. Dema komar hate avakirin, Tirkên laîk bi alîkariya Tirkên mihafizekar û hin eşîrên Kurd li dijî Ermeniyan û Yevnanan şer kirin. Piştî serkeftinê Atatürk hevkarên xwe tasfiye kir. Kurdî qedexe kir û wek ku bi me tinaz bike ferman da ku em bibin Tirkên bextewar. Peşnavên Tirkî li me ferz kir. Malbata Abdullah Öcalan paşnavê Öcalan wergirt. Yanî wek ku ji wî re digotin eger tu mêrî heyfa xwe bistîne. Di sala 84an de Abdullah biryar da li gorî navê xwe tevbigere. 14 sal şûnda Tirkiye Sûriye tehdîd kir. Ya tu yê wî bidî ya jî ez ê te dagir bikim. Dema ku wî ji Naîrobî revandin di bêrîka wî de pasaportek derket. Wan navê wî Öcalan danîbû, ew bûbû Yevnanek bi navê Lazaros. Navê Lazaros mîna Öcalan watedar bû. Di Încîlê de Îsa Lazaros ji mirinê vedigerîne cîhanê. Heke em îro bi baldarî binêrin, em dikarin tiştekî wek wê bibînin. Netanyahu bi hêjandina rewşa siyasiya heremê, Öcalan dîsa anî ser sahneyê. Erdogan ku dizane Kurd jê his nakin, niha dixwaze wan bi emzika Öcalan razî bike. Ew naxwaze di hevsengiya hêzên ku niha ava dibin de Kurd rolek bilêzin. Dê biçe serî ez bawer nakim. Erdogan û zariyên wî wê fêm bikin ku Kurdistan jî mîna Yevnanistanê ne zeviya bavê wan e. Bi hezkirin.